Roj baş guhdar û temaşevanên Radyoya Bûyer FM li ser pêla 103.5 her wiha temaşevanên me ku li me temaşe dikin bi şêweyekê zindî diriya rûpela me Bûyer Erebî car din dibêjin û ez siba we bixêr em xeleka xwe berdewam dikin wekî ku me di destpêka programa xwe cî daxuyanî kirin dê mêvanê me birêz Salar Omer Serokê Yekîtiya Cil û Bergan li Qamişloyê niha bi me re amadeyî li stûdyoyê jî roj baş bi xêr hatiye. Roj baş serçava. Gelek spas bona amadebûna te birêz Salar. Destpêkê dixwazim yekser biçim nava mijara xwe. Bi nêzîkbûna cejnê re rewşeke tevlheviyê, fewdayê bibêjin, di nava sûkê de heye. Di warê buhayan û nirxan de nirxên mîna cil û pêlavan buha ne. Sedemên vê buhayê ger hûn şîrove bikin. Ewel jî kêfa me hat wextê gon ha wilo me hatine cihekî wilo ji bo milet jî bibîne nû çi mesele ye. Teban mesele hemû berî niha me got ev hîsara ser Sûrî de. Tesîr li hemû mintîqa kiriye û dîsa jî ême li gor gelek ciha ê cem me yanî dîsa erzanbûn heye û gelekî baş e. Teban sebeba es'ara berî niha jî me got mesela dolar e. Çi bîdaa dadikevê Sûrî û dadikevê Rojava bîdaa bi dolar dadikevê. Belê. Û ev dolarê hene yanî sera wî na ji 400 500 wereqî teqrîben giha heta 3000 e fetrekî belkî û pê zanin. Es'ar teqrîben pênc daf şeş daf çûn ser. Leno îro çi qit'a dadikevê bi emla dolar dadikevê yanî çi bê ne bes di çeka de bê yanî di çi mecala de hebê di exziyê de bê di kirîna siyara de bê di çi de bê yanî es'ar biha dibin. Meseleyê hemû di dolar de ye yanî. Û niha wa dolar piçkî daket înşallah es'arê piçkî dakevin teban. Û giha bû 3000 e wa duho me bihîst gihayê nêzîka do do du sedî yanî piçkî meqbûl e dîsa. Û gerek e vêca li vir ticarê mehellata jî es'arê xwe daxine yanî. Leno wa bi dolar kiriye û hinek hene dibê wela me bi dolarê kevin kiriye ew na na bi dolar e yanî dolar dolar e. Gerek e sehra daxin. Bes ê ku bi Sûrî kirîbê û biha kirîbê ew na nikarê qîn na nikaribê daxê. Baş e. Aliyên ku berpirs in di diyarkirina nirxê sûkê de yê cil û bergan in bijin cîheta menî ku esaran tehdîd dike. Her wiha aliyeta wê, mekanîzmeya diyarkirina buhayan çawa ye? Niha aliyeta wê na teban çi çi sinfê da kevê? Teyê cima mesela di xurfeyê de esnaf hene. Gor navê jî kirine esnaf. Çi sinf da kevê? Da kevê rojava fatûre pê re tê. Li gor wê fatûrê dolar bi çi qasî ye derb dikin temam û difiroşin. Tehdîda a wêna çilo çêdibe dîsa li gor fatûrê ye. Yanî ji xerî fatûrê kesek nikare bihedidînê. Belê. Ino yek werê bê heqê vê divê wilo bê na ne wilo wa. Fatûra wê heye û sera wê heye. Sera wê ji me'melê daketiye, ji mekteba cimlê daketiye, ji hemûyê daketiye eva ye. Sera wê na ser fatûrê tê hedidandin û li gor temwînê nisba ku daye li gor wê serê tê firotin. Ev wilo dibê nîzamî yanî. Nisba 10% yan hatiye guhertin? Bi xwedê ewa 10% fetrekî ez dibê qey gerek e mueqed bê em nizanim hê temwînê tiştek me nedîtiye derxistiye. Berî 25 bû. Teban deh gelekî hindik bû û hineka jî yanî di wê fetrê de bi xisar de bes inu bikin pere inu tiştekî fahiş çêbûbû di es'ara de di mesela dolar de. Xwedê em nizanin belkî hê wilo be yanî diha be. Baş e. Hûn kurîn û firotinê dişopînin? Hûn em dibêjin muraqebe dikin kirîn û firotinê? Na ev karê temwînê ye. Temwîn dişopînê. Dibînê wextê şekwa heye, dibînê hinek hene es'arî ne mezbût in ew nadişopînê yanî û geleka muxalefe jî dibê qey xwaribû ji xwediyê mehellata ew jî ziwa nas dikim. Muxalefê ê mezin jî xwaribûn ê ser vê meselê. Çawa ye ev muraqeba wan bêjin aliyeta we hûn jê ne agehdar in yanî endamên we bi wan re dernakevin di wan cewlatên wan de? Na ême em berîn ha bi we re ştexilîn me got arîkarî lazim bêm hazir in. Em karin ji we re derxin, em karin ji we re biqedirînin. Ev qit'a çilo ye, ev a kûdê ye, ev xuya dike bi me re yanî. Tiştek nexwestin û hemû xuyayî ye, hemû fatûre ye yanî îro yê temwînê dikeve mehelê de dibêje ka fatûrê. Fatûre xuyaye serayê ne, ser biha ye. Yanî heta temwîn jî vî tiştî zanê. Yanî îro qit'a bi 10 dolar li halê xwe hatibû seh hezarî. Berî 10 dolar 5000 a bû. Temwîn jî yanî temwîn jî wexta serê dibînê ew jî pê disedimê. Bes ezmeke yanî wilo çêbû alem wilo pê faciî. Teban ne li vir tenê. Li Şamê jî niha wilo, li Helebê jî wilo ne bibî daha wetenî ye meselen a mehellî ye wek gotî. Gereke es'ar meselen bilind nebin na bil'ekis xirabtir bûne. Belê. Birêz Salar Omer barim ji xwe me rapirsîna me jî amade ye. Em ê li cem kontrolê li vê îstitlayê li vê rapirsînê guhdar bikin. Gazinên xelkê guhdar bikin piştre vedigerin xeleka xwe berdewam dikin. Es'ar gelekî bilind bûne û bi Xwedê jî yekî wek me feqîr e em ji me nayê em çeka bikirin û li ên û çek gelekî gelekî zêdî taqa me ne û yanî ratibê zilamê me hindik e ya do bi rojê 3000-4000 in ê incex têra xwarina me bikin ca em bi eydê nafikirin. Lê îno em nikarin çekê eydê bikirin. Ez Qamişlo me ez çûm ji bo ji xwe re çeka bikirim. Bi rastî çek gelkî biha bûn, bihabûnek ne tebîî. Yanî bilûza, qemîsek dixwazî bê bikirê kêmayî heqê wa 20,000 e, kêmayî heqê benteronek 3000 û banî de. Ez bêjim gelek eşxas hene wê nikarîbin çeka ji xwe bikirin, zarokê xwe re bikirin lê îno Divê meaşê mehekê bixesisên bes ji bo çekê eydê bikirin. Xwedê es'ar bûne akir, çek nema tên kirîn. Bantaronê adî bûye 28 hezara, qemîs bûye bi 20 hezara. Çekê zarokan nayên kirîn. Ez ku zanim ê pêr hebû kana meselen kar xwe bimeşîne û ê pêr tune bi ew heyata xwe ne çeka dikire û ne kar her sûkê eslen. Û wiha ev bûn. Fistankê adî me dî 45 hezara. Em wê rojê çûne sûkê, min got ji kurê xwe re zê cila kirim. Min pantolon 15 hezar 20 hezara kiriya û kenze 15 hezaran kiriya. Qişat goya dê qişat, qîmetê qişatê çi ye? Çar hezara daye me. Xefe 15 hezara me kiriya. Hema ratibê bavî herê bê tev de min ser danî û ez hatim malê. Ma law hal e law. Wala em em ji nêza mirên, feqîrî, zehmet e, ser kesî dinewê, ma wilo çê dibê, were were tu nikaribî herê sûkê cilkê bikirê, ma ev hal e. Qit'a têra jê 20 hezara, se hezarî, 15 hezara. Yanî ê wek gotî ê kêmî kêm 15 hezar in û kêrî tişkî jî nayê. Ev bêcemê pîzonê ku keçika got bikirê berî niha te bi hezarî pênc sedî diraştî. Niha bû pênc hezara û bi şeş hezara. Û pirtonekê bi kêrî tişkî jî nayê. Ka tê çi bêjî? Xwedê hew tiştek tê kirîn, Xwedêyek deyndar divegerî. Wan çilo bikin. Bi nisbê ji çekê eydê re gelekî biha ne. Yanî çiqa ne biha bi jî biha ne muqabilî ku pere tune ne. Yanî giş bûyî bi dolara tê ra jî çi wê bê wela sermekellif yê. Ê ma em dolara distînin heya hûn se dibêjin sermekellif yê. Bereqe em hêvîne hikûmeta me jî meaşê me muwezzifa ê alemê gi bidiwa bera bike dolar wereqa sûrî qîmetê wê nemayî. Em nikarin tev bila bitim nikarin ferûçkî zarokê xwe re bikirin. Tewî jî ez qurbana Xwedê bim va eyd hat û divê mero kêfa va zaroka bîne. Heta ji mero bê qeder musteta divê em ji war çeka bikirin û bi Xwedê wek dibê li eyn besîra û li îd qesîra yanî zehmet e em ji war bikirin. Û em nekirin jî wê bimîne ku di dilê me de zarokên kêfa wa tê. Wek Resûlê Ekrem got, Îza ferehte sebî ferehte nebî. Em bi hêvî ne em ji war bikirin bes wellahil ezîm zehmet e yanî dolar gelkî biha kirine û tu radijî çi dibê bi dolaray. Bi Xwedê es'ar gelekî zêde ye li cem me. Pantalonek gidê bikire sûkê, pantalonek piçikî baş be, ge mehkê li cem te bimîne heqê ne 40,000 e marka modayê. Bes ino yanî mehkê wilo di meha cem te bimîne. Û pantolonê pîsikê pîsik yanî incex 15 roja bi te re biqede wê fewren biqete bi 17 hezara ye. Bedlê riyada 25 hezaran e, 50 hezarî ne. Yani saraha es'ar gelekî gelekî bilind in. Yani bi însan re naqede. Yani em li xwe mane heyarî heyirî yanî gem dibê kamê gepa xwarina xwe a rokê tenê derxin. Incex biqede. Yani çek ebeden ji me re nema tên. Uca xelk dibê de yella çekê sûkê buhan me hem ji bala bikirin. Bala jî nefsi çi ye? Kinzak heqê 6000 e. Kinzak pîsikî tenik. Bi Xwedê nema diqede. Em dixwazin es'arê sûkê dakeve. Belê ji xwe ev bûn gazinên xelkê bûn. Spas bona hevkarê me yê ku rapirsîn jî amade kirine, îcar bersiva wan li cem we ye, ew jî tev di gazinan dikin. Taban gazin xuya ye yanî cem li mehela jî gazin dihene. Wexta ku misarê ji zibûna re dibêjin cih de tifacein bi esara. Taban berî niha me behs kir. Mesela ino bantron niha yek diştexilî got me 5000 e dikirî niha heqî 20,000 e. Ew dîsa jî ew 5000 dolar hingî 500 î bû. Tu derbî çara bikî yanî li vir dolar 10,000 ye dîsa ew kenzê ew bantronê henê tê 20,000 e. Eynî nefsa muadela hesabî ye. Di çi de bê? Taban ême niha ser behsa bantronekî kir ku ji ev qasî çû ev vê serê. Mewdûê hemû çi hebê bi dolar e û yekî jî behsa bala kir. Bala jî biha bûye. Leno ew jî bi dolar e. Qit'a bala ya ku 500 wereqî difirotin niha hatiye 10,000 e. Qit'a a nû ya ku bi 10,000 e dikirîn niha çû 8,000 e. Taban ev serê niha ez dibêjime te. Ê êva her du roja. Beriya şixulê heyvekî û 20 roja derbî şeşa jî dibû. Leno çi bîdaa ku dadikevê Qamişlo û ne Qamişlo Rojava kamil û tu dikarî bêjî Sûrî kamil jî bi dolar dadikevê. Ev dolarê henê derb dibê. Îro qit'a bi dolar e, qit'a bi dolarekî kiriye. Îro me kenze bi dolarekî kiriye. Dolarê min 500 wereqî bû. Ez karim wî kenzî bi 700 wereqî bidim. Îro nefsa wî dolarî dîsa ez wî kenzî bi wî dolarî bikirim. Dolarê xwe ez ê derbî 10,200 wereqî bikim. Ew 10,000 bikim, heva heqê wê na bû çi qas e? Bû 10,000 wereqe, ev hêm fêda xwe neavêtiye ser. Li vir got fêdê 500 wereqî, ew 600 wereqî bavêjî ser, qit'a 600 wereqî çû 10,600 wereqî. Ser wilo pê tifacein. Mewdû vêje çi qa qit'a giran dibê, wilo ferqa wê zêdetir dibê. Mesela vêje qit'a 10 dolara bi 5,000 bû hat 25,000. Qit'a a 20 dolara 50,000 bû cih de bû çi qas e? Yanî ser dibê xeyalî. Çi qa qit'a giran dibê, sera wê giran dibê. Yanî ê milet hemû pê diface va esara. Mewdûê me hemû kamil dolar e. Bîdaata a mehellî geleka ku em ê daxin a geleka ku em ê bîdaa mehellî daxin a wetenî daxin belkî erzantir bê. Di 10 rojê ewil de erzantir bû heta bîdaa taban me jî meselen em di mehelatê me hene. Fetra ewil em tê de xesrîn me ku belkî dakevê. Me teqrîben şixulê 10 roja nefsa esara hişt. Me 5000 tavêt ser qit'ê em dixesirîn. Talî wexta ku me kir dolar esar gelekî bilind bûn. A mehellî jî me daxist niha esarê mehellî ê mesela bîdaata Helebê û a Şamê niha ji ya vê dê gelekî jî bihatire. Sedemên wê çi ne em dibêjin ya? Mesela niha em ji we re wilo pişkî şerhekî wilo ser mehelekî xwe bikim a zaroka tê behsa cilê zaroka jî kirin. Berî wextê dolar erzan bû mesela me bantron bi 3000 e difirot, me 5000 e difirot. Taban ji bo hinek nebêjin ev çi esar me dîtine mehela vîro heta esarê ser sefhê jî hene. Duho me bantron kiriye Helebê me anîne bi 13,000 û bi 12,500 wereqe cimla wêna. Me ev bantronê henê beriya çar heyva pênc heyva me bi 3000 wereqe dida. Teyb îro 15,000 wereqe ez bidim ê malekî sê çar zarokê wa hebin ku bantrona û kenza ji ware bikirin bi zehmet e 150,000 wereqe divê deydin. Yanî pênc şeş qit'a ji ware bikirin, 10 qit'a ji ware bikirin. Yanî ev taban behsa sê çar zaroka dikim. Leno qundere heye, bantron heye, kenze heye, qemîz heye. Ev taban heta niha cilê adî ne. Yanî negihaye teqma û çakêtê resmî. Ev heta niha cilê wilo adî 150,000 wereqe ji ware divê teqrîben. Xebera alemê taban esar wilo bûne ne distê me de ye û ne distê ğurfa ticara de ye jî. Anha muntecê mehellî em bibêjin yê ku berhema em bêjin xwecihî be. Tu dibînin gelek xelk em bibêjin yên ku halên wan yê madî pak e berê xwe didin van berhemên xwecihî em bibêjin. Hêvî dikin ku erzan bin lê ecêb dimînin ku buhatirin wekî te jî niha anî ser ziman çima em bibêjin buhatên ew jî bi dolarê yan? Taban ev çilo çê dibe? Niha mesela ê me bîdaata Tirkî bê a Kurdistanê bê a Iraqê bê a Sînê bê a Kûdê min daxin niha me şerh kir bi dolar e temam. Alem zanê ino ev qit'a ha bi dolar e berê xwe didin dibê dolar biha ye. Mewdû xelet fêm kirine. Dibê dolar biha ye em ê berê xwe bidin dolar biha ye em ê berê xwe bidin qit'a a mehellî. Temam. Ê herin qit'a mehellî ji a a ku bi dolar hatiye bihatire. Sebebê wê na. Ma eva mehellî, ma ev bîdaata wê na ji ku hatiye? Mesela me bêjin ji Helebê. Tacirê Helebê. Bîdaa ji ku lê aniye? Ma ne qimaşê wî na ew mehellî ye. Temam qimaş biha ye. Leenû qimaşê mehellî jî ta heye, sebxe heye. Ma ne ev sebxe û ta û yanî ji we re şerhekî mufesel çêdikim bes ji we re pişkî nas bikin bê çi mesele ye. Ew qimaşê ê mehellî ê gotênê se'rayî biha bûwe. Dirûtin biha bûwe, ta biha bûwe, eksesûarat biha bûne. Fe qit'e biha dibê ji ya a Tirkî û ya Kurdistanê û ya Sînî bihatir dibê. Teban belkî firûqatin hebin di cûdê de. Se'er ne di ne qencbûn wexta ku li vir a mehelê tiştekî qenc çêkin bi gelekî ji a Tirkî û ya Sînî jî ê bihatir bê. Wexta tiştekî baş çêkin. Baş e. Em behsa cezayan bikin, muxalefeyan bikin. Ew çawa ne gelo? Hûn behsa yê bikin ji me re gelo cezayên ku sepandine ser xwediyên dikanan û bazirganan li gorî biryarên we yên ku tevnagerin ew ceza çi ne, hûn çawa dikin? Behsa muxalefata bikin. Ême muxalefat, Ghurfa Ticara ême muxalefat li cem me nînin. Tamam. Muxalefat hebin li Hey'a Temwînê. Hey'a Temwînê digerê. Teban her fetre berî Eîda ew wexta ku dibînê îhtîkarek heye teban ew digerê û es'ara dibînê. Wextê ku dibînê yek muxalif e teban muxalefê lê dixin û û cezayê xwe dixê yanî. Bes li vir di mecalê ê cila de min nedîtiye gelek muxalefatê wilo hene yanî leenû es'ar meqbûl in. Wexta ez dibêjim meqbûl in em bê zanin bê weda çawa ye. Ê ku muxalefata gelekî dixwin niha vê fetrê ê firnan e ew Taban tehekumê di xwarina milet de dikin. Di ev mesela wek mesela mehelatê simanê, cimlê ê simanê ev ê îhtîkar dikin ew gelekî muxalefata dixwin. Mesela cila niza wek gotî wilo dibêjin fahş in û fahş in bes wexta ku tên es'ara dibînin es'arê wê ne fahş in. Îro cil tiştekî refahiyê ye. Di dinya û alemê de marûf e, mecalê elbîsê refahî ye. Teban di gelek beleda de jî daîmen mehellê cila, teban em 20 25 salê min cila dişuxulim, temwîn gi axir şî çê cem wan e. Wek gotî ê talî çê cem wan e. Ile tiştekî gelekî fahş hebê, meselen di eyamê meselen berî wextê qondire cem hineka bi 3000 bi cem yekî bi 3000 ye, diçûn cem wî çima ev bi 3000 ye. Bes îro meselen ha wextê li vir cimla a qemîsekî 20 hezara ye û 25 hezara dê ew 24 hezara dê ne se'ra fahş e. Li wir mesarîf cem wî jî hene, emal jî cem wî hene, empêrat cem wî hene, kehrebe heye. Wexta 2000 3000 tavêjê ser qit'ê ne wek mehelê simanê firnê ye, meselen rojê bi meblexekî gelekî dexm bifiroşê. Carna mehelatê elbîsê rojê du qit'a nafiroşin, bil'eks te'del wa jî hatiye û hey'a temwînê vî tiştî zanê yanî derbas dibe cem alemê û ştegaliyê min jî niha ekîd guhdar dike. Mesela elbîsê daîmen bi daîm dibêjin ino tiştekî refahî ye. Bes teban divê reqabe ser hebê. Ême niha di xurfê de jî reqabe heye. Em daîmen dibêjin ku tiştekî wilo hebê cihê de xeberê bidin em xeberê didin temwînê. Temwîn vî tiştî zanê berî niha jê em carkî pê rûniştin. Û bera derkevê cewlatê xwe bil'eks gelekî baş e bes yeqîn nakim ez ino mesela ino temwîn wextê derkevê ino es'ara de xêya hildê na es'ar ew in illa hineke muxalif hebin. Bes es'ar meqbûl in di sûkê de. Baş e, eger pirsgirêkek an ku muşkileyekê yê muşterî em bêjin yê kirîvan û yê bazirgan em pêr derket wê berê xwe bide kê? Wextê muşkile pêr derkevê karê berê xwe bidê belediyê ew berê xwe bidê temwînê û karin herin wê mehelê û li vir temwîn karê yanî bi karê xwe yê rabê ekîd e yê derxê wexta ku Xebera wî bê nikarê denkê bes wexta muxalif bê karê icraata bistînê. Baş e, te dêt ew kel û pelên ku ji derveyî Rojava tên bace an ku derîbe ser wan heye. Eger hûn hinekî vê derîbeyê kêm bikin, gelo pê re zixta em bêjin dixta li ser hevwelatiyan kêm nabe yan na? Derîbe. Teban derîbe ne ev tiştekî gelkî mezin e heta ku Teban ê me ne şoxlê me dara ebe bes ez reya xwe yê şexsî dibêjim yê derîbe ne ev tiştê ku mezin e ku rabê teban ekî ez bê qey derîbe di ew fetra ku çû deraib piçkî daxistibûn fewaidê rakiribûn bes îro meselen derîba mehelekî a elbîsê 25 hezar ew 3000 ew 40 hezar e salê temam derîba a malî meselen ev 3000 ê henê çi tesîrê li va qit'a bikê hema 3000 rakirine heqê qit'ekî ye. Teqsîmî qit'a û salî bikî. Ne serê qet'î ne du wereqe û sê wereqe û ne belkî ne deh wereqe ye yanî ev deh wereqe hene ku darîbe rakir. Ma ev deh wereqe yê serê a qet'ê daxê na. Belê. Baş e di her em bêjin her dikanek û dikaneke din de cudahî heye, ferq heye di navbera nirxan û esaran de. Ev sedema wê çi ye? Ferqa esara di neqebêna dikanekî û dikanekî de. Teban gelek esbabê hene. New'iya bîdayê, ev ferqa serê tê de heye li gor new'iyê. Cuda a bîdayê û new'iya bîdayê ev merteba ewil de ye. Temam. Li vir vêca hinek hebin vêca ku xiş hebe. Cuda a redî bê bi serê bilind bifiroşin ev tiştekî ne baş e. Bes ino ferqa serê û serê di nefsa bantaron de belkî zêdeyî deh sera heye bi nefsa qitayê de. Teban ê tacir nas dike vî tiştî û xwediyê mehelê jî nas dike. Mumkin e gelek ji miştiriya jî yanî ji milet jî zanin va tişta. Bes hinek hene qit'a a ku cudayê ne xurt bê û biha bidin ev mişkile ye. Baş e, çareseriya vê buhayiyê ava ku çêbûye em bibêjin ji xwe bi nêzîkbûna cejnê re hûn jî wekî Yekîtiya Cil û Bergan hûn li ser çi dixebitin ku ev buhayî kêm bibe em bibêjin? Yan girêdayî dolar dimîne? Bi xwedê hemû girêdayî dolar e. Eno çiqa em bixebitin temam mewdûê wêna hemû girêdayî dolar e. Dolar dakevê esarê dakevin. Dolar wa piçkî daketiye esar zibîqê di sûkê de daketine. Heta du mehelat nebûn me got teban gelek hene mesen fatûre hingî dixerbitîn û hingî meşakil çêdibûn hingî fatûre bi du mesen derbî dolar bikin. Xwedê dolar dakevê jî bo hema qeleşî piçkî Alîkar bin yanî û qit'e jî dakeve û bimeşê jî leno xwediyê mehelê jî ez bim wela xeyrî min bê. Bila kes çiqa bîda'a bimeşê ji salihê wî re ye. Ne ku ez biha bikim û li cem min bimînê. Leno dolar dadikevê, dolar dakevê ev bîda'a tahnê di sukurate de ma. Fe li vir ez bêqey ino niha es'ar yanî daxistîne gelekî daxistîne bes mesela bihabûnê di dolar de ma. Ez pirsa dawî bikim, di her bajarkî de em bibêjin hejmara avahî kompaniyan hene yên çêkirina cilan û pêlavan, karê wan bi çi rengî ye ededê munşeatan bibêjin yên ku sînaeta cilan dikin? Niha di mentiqa me de Rojava cihê cila nînin. Li mentiqê sax de cihê ê cila Înha belkî nûka munşe'ê ê madê xîzaî hinek vebûne ê munezîfate vebûne. Bes ê cila nîn berî hebûn. Bes ev ezma henê çêbû niha nîn. Niha cilê ku dadikevin ê mehellî meselen hebê ji Şamê ew ji Helebê ne zêdeyî wilo. Belê. Gelek spas birêz Salar Omer, Serokê Yekîtiya Cilûbergan li Qamişloyê gotinek dawî ji te bibihîzim. Hûn çi dibêjin? Xwedê em jî dixwazin yanî Em jî bi êşa milet re ne. Teb'an em jî ji vî miletî ne. Erê ez xwedî mehel im. Îro muana em dibînin, zibûn derbas dibin cem me gelekî zehmet e. Bi xwedê hêviya me ku ino ev dolarê henê dakevê ew meselen iqtîsada vê mintîqê bizebitê. Ê alem hemû mirtah bê bes talema wilo bi xwedê tadel hemû alemê tê û tadel ticara jî tê û tadel çi mintixê hêviya me ino istiqrar çê bibê û tu meşakil çê nebin û ha ev e. Gelek spas, bimînin di xweşiyê de. Birêz Salar Omer Serokê Yekîtiya Cilûbergan mêvanê me bû. Spas bona te. Guhdar û şopînerên me li kurtenûçeyên bi zimanê erebî li gel hevkara xwe şêrîn em ê guhdar bikin. Piştre vedigerin xeleka xwe ya gulava sibehê bi hev re berdewam dikin.